Xudanê dilê paqij, Xudanê qedr û qîmetekî ye ne ku li cem ebda tenê jî, li cem Xwedê Teala jî kesekî ku dilê wî paqij bê Xudanê meqamekî gelekî mezin e. Çawa di hedîsa sehîh de Îbnu Mace rîwayet dike ku sehabiyên Pêxember eleyhîsselatu weselam sual dikin ji Pêxember dibêjin ya Resûlê Xwedê kîjan kes baştirîn ji xelkê ye? Efdelun-nasi men huwe ya Resûlallah? Kî baştirîn kes e? Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva wan dê. Belkî sehabî yan jî niha jî tê hêzirê we ku Pêxember eleyhî selatû weselam wê ji wa re bêjê ew kesê ku dirabê bi şev li mêja dike yan jî ew kesê ku di şemb û pêşemba rojî digire yan jî ew kesê ku zikrê Xwedê dike. Tevli wê jî Bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva însanekî ye ku di xizmeta xelkê dike ku sibe rojekî xweş bê. Ji wa re dibêjê, Kullu mexmûmul qelbî sedûqul lîsan. Her yekî mexmûmil qelb sedûqul lîsan. Sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam jî bersiva Pêxember didin, dibê ya Resûlullah sedûqul lîsanî ne'rîfuhu fema huwe mexmûmul qelb. Sedûqul lîsan, însanê ku zimanî wî rastgo be, em wîna nas dikin. Mexmûmul qelb çi kes e? Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Huwe teqîyun neqîyul lezî la xille fîhî we la hiqdu we la hesed. Ew însanê xudanê dilekî paqij e. Ew xudanê dilê ku hiqd tê de nîne. Ew xudanê ku hesed tê de nîne. Ew xudanê ku Tê di xwe meşgûl nake bi kulê xelkê. Ew tiştekî gelekî giring e ku însan bigihê wê merhela dilê paqij ku hesed û hiqd û xil tê de nebe, mutleqa wê roja sibe rojekî xweş.